Însan bi hezar. Îro de di roja Newrozê de me li xwe bi ziman kir. Destpêka me Newroza 73 ve û me got şerefa însên. Gelê Dirbêsiyê, gelê Til Temir, gelê Rizgarê. Newroza wexta xwe hat sewitandin. Em ê çima bitirsine? Vana Tirk kuşt. Xwera heya xwe re. Bi rihê her reh leheng, her reh çeleng, şervan û hevalên xwe yê ku şehîd ketin, lê şehadeta wan ti carî agirê Newroza me nevemirandin tam berovajî wê ku hiştin agirê Newroza me hîn xurttir dibe. Bi rihê van şehîda, bi rihê Rehşanan, bi rihê Zekiyeyan, bi rihê Mezlûman, bi rihê Zeyneban em dibêjin Newroza 2635 salî ji vir heta paytexta azadîxwazan Îmralî ji rê hevalê jinan, Serokê Konfederalîzma Demokratîk ji Rêber Ocalan re hezar silav, hezar silav, hezar silav. Berî 2635 salan dîsa li ser vê xakê, li ser xaka Mezopotamya bi pêşengtiya Kurdan li hember tarîtiyê, li hember desthilatdariyê, li hember xwînkujiyê pêşengtiyeke rast û dirist hate kirin ku Kawayê Hesinkar meş'ela azadîbûna gelan da pêxistin û hemû gelên Mezopotamya ji serdestiyê rizgar kirin. Îro dîsa jî ji wê dîroka heta roja îro sal bi sal gelên Kurd hemû gelên azadîxwaz meş'eleya Newrozê pê dixin. Lê her tim jî ji bo temirandina vê meş'eleyê hewldanê tunekirina îradeya vî gelê hatiye kirin. Li vê bûyerana jî her tim serhildan, her tim şoreş, her tim berxwedan li hemberî wê hatiye kirin. Çawa meş'eleya Kawayê Hesinkar bû pêşengek ji bo tevahî gelên bindest, eger vîn û îradeya Rêber Ocalan tune ba, wê keziya jineke Kurd li Rojhilatê Kurdistan nebiba meş'ela azadiyê û di bin slogana Jin, Jiyan, Azadî wê serhildaneke bi vî şeklî Rojhilatê Kurdistan û Îranê nehata pêxistin. Eger ev vîn û pêşengtî tune ba, wê li Bakurê Kurdistanê ew qas e. Tecawizên mafa ku tê kirin, ew qasa tecrîda siyasî ya ku li ser gelê Kurd û gelên demokrasîxwaz ku tê meşandin wê ew qasa berxwedanî nehata kirin. Ji bo vê jî îsal em Newroza xwe bi vê sloganê pîroz dikin. Bi rihê Newrozê pergala Îmralî wê hilweşe. Ji ber ku navend naveroka şoreşa me Rêber Ocalan e. Heya ku Rêber Ocalan bi fîzîkî neyê azadkirin wê destkeftiyê şoreşa me di xeteriyê de bin. Ji bo wê jî em dibêjin Newroza 2635 an wê bibe Newroza azadkirina fîzîkî ya Rêber Ocalan. Newroza sala 2635 an wê bibe Newroza rizgarkirina herêmê me yê dagirkirî. Ala xwe bike Kurdistana azad çiqas xweş û rêz e. Kurdistana azad çiqas xweş û rêz e.